الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan zulm. Xwedê Teala dibê ez zilmê qebûl nakim yek însanek li însanekî zilmê bike. Xwedê Teala zaliman cezayê wê li dinê berî axretê didîkî. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de Wela tehsebennallaha gafilen amma ya'meluz-zalimun. Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, ya hebîbê min, bira ne balê te ino Xwedê Teala niha şe nabîne zaliman çi dikê. Ino zilmê wan biterkînê, cezayê wan nedê kê, nawey cezayê wan li dinyayê û li axretê jî tev fêdê ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê El-zulmu zulumatun yewmel qiyame. Î zilmê li vê dinê bike û wê dinê şevreşî kevê. Şevreşî arî cehenimê kevê ye. Xwedê Teala bînî meselê mê kurmancî em dibêjin dûr dixê haşe derewî naxê. Xwedê Teala zaliman cezayê wan taq taq bêde gelê misilmanan. Xwedê Teala her tiştî dibîne bes her tiştekî ecelekî xwe jî heye. Zaliman zilmê dikin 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 Xwedê Teala hetekî dê wan bes e. Were zaliman bi wextê zaliman jî bigirê zû zû berra nade Xwedê Teala. Vê qisetê em guhdarî kin gelê misilmanan. Dibê rûkê pîrekê maleke xwe hebû. Maleke malê feqîran bû. Kulikeke çûçik bû. Li kêlekê xanîne şebab bûn. Yekî zengîn bû. Maleke xwe şebab lê kiribûn. Heresê xwe hebûn, eskerê xwe hebûn, her tiştî xwe hebûn û kulikê vê pîrê di kêlekê wî malî de bû. Kulikê vê pîrê di kêlekê malê wî zengînî de bû. Dibî wî zengînî rû kir belkonê de nihêrî. Ew pencereyê de nihêrî derva dinêrê vê kulkê menzerê malê wê li ber malê wî ne xweş bîye. Dinêrê vê kulkê malê wî ne xweş kirî va li ber malê wî ye. Bi eskerê xwe re got, Herin vê kulkê hilweşînin. Ê wî re gotim wî zengînî re heresê xwe got, eskerê xwe got, got feqîreke pîreke têde ye. Ê got here got pîre têde bû ser serî pîrê de hilweşînin. Bira va menzerê malê min li ber malê min ne xweş bîye. Hilweşînin bira herê. Got wî zalimî şandin ew eskerana. Got ew eskeran çû ew kulika hilweşandin kulika pîrê. Pîr jî derketibû ji mala xwe. Çûbû em bî çarşî hinek qira dexewinê. Çûbû gund ku vegeriya dinêre kulika xwe hilweşî. Got kê hilweşand? Milet pê re got xwedî va xaniyan, vî zalimî, vî zengînî, vê eskerê xwe heyî, qeweta xwe heyî, her tiştê xwe heyî şand got hilweşîne. Got serî xwe rakire ezmanan got li jor nihêrî. Got ya Rebî ez tine me tu li kur bû ya Reb. Ez tine bû me tu li kur bû ya Reb. Dua ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, duayê mezlûman mabênê wî û Xwedê Teala perde tune. Duayê mezlûman cida radibe cem Xwedê Teala perde tune nasekinê. Xwedê Teala dibî Cibrîl şand bû malê wî ser serî wî de hilweşîne. Dibê ew xanê wî geh hilweşiyan ser serî wî de wî û eskerê wî de. Xwedê Teala zilmê hez nake. Binê şi'ir dibêje, La tezlimenne îzâ kunte muqtediren. Got gucê te, taqetê te dê li tu zilmê dikî, zilmê meke. Tê talê poşman bibî. Got heger jî kes li erdê te nikane Xwedê Teala te kane. Got heger tu dinyayê biflitî, tu li wê dinê naflitî. Ve îzâ nefedte min qadîl erdî feweylun leke min qadîs semâ. Got îl dinyayê xwe xelas ke, zilmê li milet bike û biflite naflite jî we cezayê xwe hinekî bixwe, bes li wê dinê cem ehkemil hakimîn. Hakimê mezin Xwedê Teala ne, kes naflite got însanî li vê dinê zilmê bike kî dibe bira bibe naflite li wê dinê li ber çepelê Xwedê Teala ne. Fe ya Rabbî tu me nekî zaliman. Û me nekî însanê êhanî zaliman hez dike. Îbn Ebbas dibê di ayeteke wela terkenu ilellezîne zelemû wextî ku Xwedê Teala bi vê ayetê dibêje Îbn Ebbas dibê. bi dilî xwe jî zaliman hez mekin. Ku hûn zaliman bi dilî xwe jî hez bikin, we pîskî ê bi we gê jî. Fe ya Rebî tu me ne hevalê zalimakî ne ji zaliman bikî. Fe ya Rebî tu me ser rêya heq şaş nekî û zaliman jî dûre mexî. Fe ya Rebî tu me ser rêya heq şaş nekî û zaliman jî dûre mexî.